Belê temaşevanê ji ew delal ev dem û hemî demê xweşî bin dîsa ji bernama taybet ji ekranê Laliş TV em bêjin dem baş. Bernama me îro jî ser qedemgostina Bavê Şêxa û ser qedemgostina rehmetî Beşîr Kûriya ya. Erwa li Almanya li bajarê Bezezuflen gundiyê me xêrek hazir kirina ji bo rehmetî Bavê Şêx û hem jî kê ji bo rehmetî Beşîr Kûriya. Li kêleka me îro kesek ji kesayetiyê ge nêzîkî Bavê Şêx bûn, Bavê Felah. Bavê Felah hem bêjin û bi xêr hatin. Peyama we bo miletê Êzîdî bo qede hem gostina Bavê Şêx û hem jî kê bo rehmetî Beşîr Kûriya çi em dixwazin pêşî behsa qedem gostina Bavê Şêx bikin. Em xêrhatina we dikin, wê zehmeta ke we kişandî û em dua çîne ji Êzîya hemûa re û tifaqa Êzîya û Xwedê Babê Şêx birehimînê, Babê me hemûa bû û Xwedê Kak Bişîr jî birehimînê. Zilamekî xêrxwaz û zilamekî xizmetkar bû, zilamekî babê belengaz û feqîra bû. Çi belengaz, çi êtîm û sêwî ji aliyê xwe ve texsîr nekir. Û ew recû me nebû recwaka vî dirûfî ew bêde kuştin û ça zilamê hosa li nê me de gelek bûn. Nê me de gelek bûn û ev tişt heqê meclisa ruhanî li her doka jî hebû tiştêke me bihîstî. Tiştêke me bihîstî û me gulê bûyî gotin ku ku pêk hatin û ser destê mîr û ser destê meclisa ruhanî bext û berat dabûne yek û bext û beratê xwe Dabûn vegêran û ev şixul, ev karê ney î ciwan kirin lê vî miletî de û zilamekî wî berketî î hêjayî û babê feqîr û jara hesab bikin niho dîsanê ew ew feqîr û jarê zarokê di êzî de hesab bikin niho ji der zarokê dû jî zarê wî êtîman û ew jî her êtîman ji hesab bike weke babê wan zarwa bû. Belê bavê Felah peyama we bo meclisa ruhanî bo bavkî Şêx Gedeynin daxwazî we peyama we çi ji bona meclisa ruhanî? Bi Xwedê meclisa ruhanî me hîvî ji Xwedê û meclisa ruhanî heye babekî Şêx daynin ne weka mîratiyê jî û bikevina qayîşkêşayêk de. Qayîşkêşayek de û bikevina temayê malê dinyayê de. Me ev tişt me me hêvî ji Xwedê û Êzîdiya û meznê Çayê Şingalê û meznê Welat Şêx û meznê ê hemî Êzîdiyê dewleta hemiya jî me hêvî ji Xwedê wan heye babekî Şêx dayênin û babê Şêx cihê vî babê Şêx bikirê û dilsozê miletê xwe bê. Dilsozê miletê xwe bê û Xwedê wî û Bişîr her doga jî birehemînê û cihê wan behişt bê îşella û serê aîletê wan î sax bê û Êzîdiya têk de î sax bê. Belê em gelek gelek spasiya te dikin bêjin rehma Xwedê li miriyê hazir e miriyê guhdar e miriyê we jî bê gelek gelek spas. Belê temaşevanê ji ew delal dîsa li ser vê xêrê şêxê min li vê derê hazir e. Şêx em bêjin rehma Xwedê li miriya bê peyama te bo miletê Êzîdî seba qedemgostina bavê şêx çi ye? Ê Xwedê bavê Şêx Camêr ez hêşa Êzîdiya texsîr nekir. Xêra wî kirî kesî nekir. Erz û eyalê Êzîdiya heçê çoyî berî çon venedigerandin. Camêr hemû vegerandin helal kirin. Heke du carî du fermanî dî wiha li me rabûba Êzîdiyê xelas bûbana. Êş niha û paş Meclisa Ruhanî bavê şêxeke rakirin mîrê şêxa ê çavil vî camêrî kin lazim e ew jî weke vî bimeşin îlacekê li Êzidya bikin. Ew jî weke vî yanî rê û rismê vî camêrî danîn ew jî weke wî bi rê û rismê wî bi rê ve bibin. Û Xwedê birehmînê û xelefel Xwedê Xwedê miriyet guhdara û cihê wî bihuşt bê înşellah. Baba em bêjin rehma Xwedê li miriyê te jî bê seba ew Beşîr Koriya ew camêrê ge gelek xêr a bi Êzîdiya kirin. Tu seba wî çi bêjî? Ê welle Xwedê wan jî bisitirînê û xêra wan qebûl bike û duayê li xêr û xilmetê di wan bike û Êzîdiya hemûyê. Em jê re dua çîne, em jî li ber Xwedê û Xwedanê xwe ji wan re dua çîne, ew ê xêr kirî ji belengaza feqîr û jara, ji van êxsîra re xêrek kirî, nanek dayê, Xwedê xêra wî qebûl bike û xêra Êzîdiya hemû qebûl bike. Û Xwedê duayê li xêr û xilmetê di we jî bike û ê wan. Xêr û xilmetê jê te jî qebûl bin. Gelek gelek spas. Belê temaşevanê ji ew delal dîsa li keyleka min ciwanekî ji ciwanê Êzîdî ye ge gelek care ya di mîdyaya cîhanî de. Û gotî ser gotûbêjê derd û kul û êzîdiyakê gelek cara me dîtiya di rêya Facebooka de, di rêya înternêta de dîfaî li miletê êzîdî û miletê Şingalê ke ew jî îro ser vê xêrê hazir e. Kak Felah em bêjin tu bi xêratî peyama te bo malbata Mala Babê Şêx bo malbata rehmetî Beşîr Koriya îro ser vê xêrê tu hazir bûyî çi ye? Rastî qedam guhaztina Baba Şêx tehtîreka gelekê mezin in civata Êzidî kir û Êzidî hemû xembar kirin. Em îro dibîjin Xwedê û Tawisî Melek Baba Şêx birehmînê û Kak Bişîr jî dinya milkê Xwedê ya. Em hîvî dikin cê Baba Şêx vala nemînê û zûtirîn wext cê wî bête dagirtin û siûd û êxbala ji mala wan dûr neka û ji Êzidiya hemû ka reheş însanê hat li cê Baba Şêx de rûnişt ka wî cî vala Weke babê şêx wî cî tijî bika û derd û kulê ê vî miletî bide ber çavê ê xelkê. Ê belê kak Felah wek gelek cara ke hûn ciwanê Êzîdiya di rêya mîdyayê cîhanî de hûn gelek cara axivin ser gelek mesailê Êzîdiya peyama we ya daxwaza we ji Meclisa Ruhanî çi ye bo rakirina bavkî şêxî dij bo Êzîdiya? Rastî li ba ma ferq û cidayî nîne. Bê guman heç însanê baş bê ke ji miletê xwe re ke hate danîn ne elê ji binemala vî babê şêxî nuha bê ji binemalê babê şêxidî re kî jî bê ji wan bê bes xemxwerê milet bê û karibê derd û kulê vî miletî bê ferq û cidayî lazim e wextê xwe em xwe hemû kurd jî re dibînin ew jî xwe ji me hemû ga re bê ferq û cidayî ba bibînin û ke zûtirîn wext babekî êzîdiya bête danîn ke îro êzidî delîvekî teng deyne û êzidî gelek Paya bi tirket awarey ne û li her çar yan û li her çar kenarê dinyayê di belay ne. Rastî jî babekî şêx lazim e zûtirîn wext bête danîn. Belê kek Felah, peyama te bo ser saxiya malbata mala Beşîr Kûriya çi bû? Wek kek Beşîr Kûriya tê naskirin, însankî gelek gelek xêrxwazê miletê xwe bû û gotî gelek cara arîkarî bo yetîm û sêwî û jar û belengazê Êzîdiya dikir. Rastî çûyîna Kak Bişîr jî xisareke gelekê mezin bû ji civata Êzidî re ke ew jî xêrxwazekî miletê xwe bû ke babê feqîr û jara bû ke xwe xweya nedikirê riya a şûşemî dem wan de ke îro ew zarok ke êtîm û sêwî man rastî em dibîjin em hîvî ji mala wan jî dikin ke cihê Kak Bişîr jî vala nemînê em bîjin Xwedê û Tawisî Melek wî birehmînê û heqê wî li erdê nehêlê. Em gelek gelek spasiya te kin û xêrat ne dikin geyro tu jî ser vê xêrê hez bi gelek gelek spas. Belê temaşevanê jê û delal dîsa li kêleka min dayikek ezîz li vê dê hazir e dayê şêrîn îro li ser xêra bavê şêx û erwa ya kek Beşîr Koriya hazir e dayê şêrîn em bêjin tu bi xêratî peyama te bo miletê êzîdî seba qedem gostina bavê şêx çi ye? Xwedê xêra xêra wan Xwedê qebûl bike û xêrk çêkirina Almanya da. Û em bavê şêx ti caran ji bîr nakin û ji kîsî me êzîdiya temama çû, bavê me temama bû û em hemê li ber ketên wek gulkê, em gulkê ji nav me êzîdiya çû û tefa û Xwedê bikim ê rabê dewsa bavê şêx bigirê û çû Tawisî Melek birehmînê û rehma Xwedê lê bê û miletê êzîdî tîmînê hemdullah tifaqa me em hemî bi tifaq bên û em kêrî xwe bên em kêrî tifaqa xwe bên em êzîdî her her hena em bik bêjin nebêjin em qut nabin ji dinyayê em şaxa dinyayê na em şaxa xwe qut nabê û ev xêr û xêra jî Xwedê bike ê ku ev xêrkirî û ev qencîjîkirî em êzîdî temam Xwedê qebûl bike Û Xwedê û Tawisî Melek me temama Êzîdiya temama li li çol û tor û li li Sûrî û li Tirkî û Rûsya û dinyayê tev de Êzîdiya zêde bike û em înşellah em kêm nabin. Belê em jî gelek gelek spasiya te kin dayê Şêrîn. Serê sêvo wa sêvo sûreta va û ji me re ew kê sêvo li dinyayê tev ma Hisînê û dinya em tev da dinya tev sêvo gerînê Û sêvo here bi xêr û xêra ji wextê wilo li Şingalê hatî û heta kêliya niha sêvo derbas Xelîl derbas kêrî xêr û xêrata tên û li ber dîn û danetê xwe rabin ex ji me bêm çi bin em ê jê zî diyar bikin. Em gelek gelek spasiya te kin da şîrîn gelek. Lê belê temaşevanê ji ew delal bi rastî tevlî gundê me wek carna gotî bajarkê kişke lê Êzîdiyê me ji hemû herême ji hemû welata li vê derê hazir in arwa ji xelkê me yê bakur Kekê min î Aydîn li vê derê ye. Aydîn ew jî kê bavê hunermend Rojhat û Medenî û Mutlu e. Ew jî kê gelek cara strana. Li ser xelkê xwe Şingalî bijîn. Kak Aydin em bêjin tu bi xêratî peyama te bo malbata mala bavê Şêx çi ye îro gel ser vê xêrê tu hazir bûyî û erwa ev van gundiyê ê gundê me ê Bedzezûflan bêjin xêrek dane ji bo her du camê re peyama te ji bo wan çi ye? Ez bêjim hûn bi xêr hatin Laliş TV ser sera û ser çava hatin û siheta vanê gov xêr jî hazir kirî xweş. Ez bêjim sed rehma Xwedê li bavê Şêx bê, cihê wî cinet bê û serê malbata wî tev sax bê û ê Êzîdxanê û hêvîdar im ku cihê wî vala nemînê û cihê bavê Şêx bê girtinê û wek wî yanî bi ewa ji bo ewa Êzîdxanê tiştê baş bikin. Belê ez bihorim wek gundê we li bakur gelek cara wek me hez kirî dest li ser da hatiya kirin. Daxwaza we ji Êzîdiyê ê cîhanê tev de û bi taybetî ji Meclisa Ruhanî çi ji bo piştgirtina we? Bi xwedê gundê cihê me te dî li gundê me bi xwe tu zanî gundê me bi çêbû pê şeş heft sal e bêtir jî gundê cînarê me bêjin bê Yanî em karin nav jî bikin îsan em karin jî bêjin bê di gundê ewa misilmantiyê bi ser navê mesela ewa misilmantiyê ji xwe re bikin. Li gundê me xwazin bimînin asê û xwazin gundê me yanî bi ev çar pênc sal in jî di mehkema de ye û dehwa gundê me li me kin dehwa zilm û zorê ye dehwa neheqî ye wê wê li me kin hêviya me ji hemû êzîdiyê heye êzîdiyê Wek bêjin bê çol û tor ku karibin bi hev re destê xwe bidin hev û ser hev qebûl nekin û ji bo va vê zilma vê zilma ku li ser me çêbê ku em bi hev re bibin alîkar û em vê zilmê ser xwe bişkên û ser xwe bidin alîkê. Belê em jî bêjin gelek gelek spas û hezar rehma Xwedê li miriyê te. Belê temaşevanê Jewdela wek me gotî ji hemû welatê ge Êzîdî lê jiyan bin miletê me li vê derê hazir a wiha ji Rojava yan em bêjin ji aliyê Hesiça Kekê Îsa li vir hazir a ser xêra Babê Şêx û ser ya Rehmetî Beşîr Kûriya. Kak Îsa em bêjin tu bi xêratî peyama te bo miletê Êzîdî bo malbata mala Babê Şêx û Kak Beşîr Kûriya çi îro gel tu ser vê xêrê hazir bûyî. Em berî gişî em bi xêrhatina qenatê Laliş TV dikin. Ya di dua em sersaxiyê ji malbata her du mala jî dixwazin. Ya Babê Şêx xisareteke mezin geleke mezin li miletê Êzdî bû. Bawer bike va me xwe nas kir em Êzdî ji heqasê sal di weke Babê Şêx Ev fikra ji serê xwe derxist, ev helalkirina van dê û xwişkê me anî, ev e ya gelek gelek serbilindayî ji bona xatirê me miletê Êzdî ne. Bawer bike em miletê Êzdî ge em li xwe xweyî dernekevin kesek xwediyê me nîne. Û ez ji bo Kek Beşîr jî Ez gelek wek sersaxiyê ji malbata wî re dixwazim. Ew jî li gor bihîstina me li ser Facebooka û ser me ew bi xwe camê re nas nedikir. Me ser Facebooka wan ew dît, ew bi xwe bavê yetîmayî, bavê feqîrayî, bavê zaroka bû. Bi Xwedê em gelek pê dêşin û Xwedê Teala heqê wî nehêle. Em gelek gelek spasiya te dikin û hezar rehma Xwedê li miriyê te jî gelek gelek spas. Em jî spasiya te dikin û bi xêrhatina dîsa xêrhatina we dikin û rehma Xwedê li her du camê re be û li heçî êzdiyê me yî heçî çûnê û Xwedê Teala bikim îşallah heçî ew dê û xwişkê me jî ê li nav destê wan bênamûsa de ew jî dîsa vegerin nav himêza me û bîna me û êzîdxanê. Û dîsa jî rehma Xwedê li hemiya be û Xwedê xêra van camî ra jî qebûl bike ku em hatine îro ser vê xêrê û spas ji bo te jî kekê Sêvo. Gelek gelek spas gelek spas. Belê temaşevanê jew delal li kêleka min hunermendkî ji hunermendê Êzîdxanê ku ji steyrikek Êzîdxanê xuliqiya rehmetiyê Qasimê Meyro Newafê Qasimê Meyro li vê derê hazir a. Kak Nawaf em bêjin rehma Xwedê li miriye hazir a û kaniya stranê Qasimê Meyro bê peyama te bo malbata mala bavê Şêx û bo malbata kak Qasim Kûriye çi îro gel ser vê xêrê te hazir bûn. Gelek spas kekê Sêvo. Em jî xêrhatina we dikin Laliş TV li vê derê hazir bûn. Em jî ser vê xêrê hazir in Xwedê xêra Êzidxanê û vê malê jî qebûl bike. Rastî bi xemgînî ve em nizanim çi bêjin ji bo qedemguhestina rehmetê Babê Şêx û yekî weka Beşîr yanî du stêrk ji nava Êzidxanê çûn rastî em gelekî xemgîn in. Em hêvî dikin ciyê wan vala nemîne. Û em hêviya ji miletê xwe dikin ê wek ciyê weka Kak Beşîr, ciyê weka Babo, Babê Şêx bigirin û destê xwe bidine destê hev. Peyama te ji bo xortê Êzîdî ye, ji bo hunermendê Êzîdî ye çi ye gava camêr ku ha wek Beşîr Kûr ya wek Babê Şêx çi ser dilovaniya xwe peyama te ji bo hunermenda çi ye? Rastî peyama min bo hunermenda yanî niha me bi xwe yanî me tiştin hazir kirine bes ne berhev im niha Rastî weka gotî min facia çêbû. Em ser vê xêrê hazir bûn. Min dixwest min li bera strana di strana çêkim ser rehmetê Beşîr re jî û ser rehmetê Babê Şêx re jî. Rastî ev ser milê hunermenda wacib a yanî di stêrkî wiha ji nava Êzidxanê çin mecbûr e bibe dîrok mecbûr e bimînê. Weka gotî tiştê me êzidiya jî strana folklorê me dimînê. Belê em gelek gelek spasiya te dikin. Belê temaşevanê jew dila bi rastî gelek cara gelek camêr çin ser dilovaniya xwe xisara ji bo malbata xwe ji bo eşîra xwe lê kesê mîna rehmetî Tehsîn Beg yan mîna Babê Şêx yan mîna rehmetî Mîrzayê Çolo yan weka Beşîr Kûriya Xisara ji bo hemî miletê Êzîdî em gelek gelek wan serbilind bûn bi rastî jî kî û miletê me jî lewma hevqa qedr û qîmet din wan. Rehmetî Tehsîn Beg Medîl hemû dera te'ziya wan û xêra wî hat çêkirin ruha ya rehmetî Apê Mîrzayê Çolo jî bi vî rengî ruha di rêzê de a bavê Şêx û kek Beşîr Kûriya jî em hûn û kamera Laleş TV bi hev re guhdariya rêzdar û dost û nasa xwe bikin bo serxweşiya her du malbatan. Mer. Lê belê temaşevanê jew delal dîsa li kêleka em dayê berf ew jî xelka me Şingalê li vê derê hazir a. Dayê bêjin rehma Xwedê li miriyê hazir a û bavê Şêx bê peyama te bo miletê Êzîdî bo qedem guhestina bavê Şêx çi ye? Ê bi Xwedê em sopasiya vî qinatî dikin û harîkariya we dikin û kêşandina vê derê dikin û van ciwamêra ev xêr daya. We min li beze zofên me xêra van ciwamêra û babê şêx daya û rehma Xwediyê lê bê û we min ser bilind in babekî şêx rabê van êzîdiya hema xwedan bika û van ê tîmûsê ya piştî kekê bişîr bête xwedankirin nilqa bêne êsîrkirin û desteserkirin. Em sopasiya kekê kekê Sêvo dikin û ev van ciwamêra dikin qina jî kêşan û ev xêr xweşî bê ji bavê şêx û wan re û rehma Xwedê li bavê şêx bê û bavê me hemû bû û em li vê derê hazir bîn em hemû ciwamêr û pîrek û hemû û em sopasiya we dikin û gelek memnûn rehma Xwedê li dak û bavê we hazir û guhdara û ên miriyê êd hazira. Û gelek memnûn û îşella bavekî şêxî weke vî bavî bêye ser vê erdê û em gelek memnûnê wan in û Rebbilalemîn û Tawsî Melek yekî weke Bişîr bîniye ber van zaroka û xwedan bike weke Bişîr. Gelek gelek spas. Gelek gelek spas. Belê temaşevanê hêja û delal dîsa li kêleka me kekê Diham Cirdo jî xelkê me ji Sinûnê li vê derê hazir a kek Diham bêjin tu bi xêratî peyama te bo qedem guhestina bavê şêx seba miletê Êzîdî çi ye? Belê xêrhatina a berî hemûyê xêrhatina qinatê Laliş TV dikim ser sera û ser çava qedemguhandina bavê şêx ji me Êzidiyar re gelekê xemeke mezin bû ji ber bavê şêx bavê me hemwa bû û bavê şêx harîkarî gelek da miletê me Êzidî keçikê dike ji destê DAIŞ hatîn keçikê dike Keç ku jinê dike hatîn bavê şêx hemû qebûl kirên û û Xwedê û Tawsî Melek bika rê set rehma Xwedê li bavê şêx bê û li birayê me Bişîr jî bê. Bava şêx gelek gelek bû xem bû ji me Êzidiya hemwa re bavê me hemwa bû ji ber Xwedê û Tawsî Melek bika Yekî yekî weke bavê şêx cê bavê şêx bigirê ji me Êzidiya re gelek e bavê şêx ji me Êzidiya re bavê me hemwa bû. Belê kek Dihemam gelek gelek spasiya te kin û hezar rehma Xwedê li miriyê te jî bê. Peyamek te heye tê ji bo malbata mala bavê şêx ya ji bo meclisa ruhanî ya ji bo tevaya Êzidiya? Belê. Xwedê û Tawsî Melek dilxweşiyeke bika dilê mala a babo hemûyê da. Babê Şêx ji kîsma hemûka çû û meclisa ruhanî û hemû jî Xwedê û Tawsî Melek bika. Zû yekî weka Babê Şêx cê Babê Şêx bigirê û û sed rehma Xwedê li bavo bê û sed rehma Xwedê li birayê me yê Bişêr jî bê. Wî jî gelek harîkarî û gelek misaeda ji van rezîl û belengaza re dikir û ji yê ber lalişê re dikir û ji yekî ke nesax ba yekî ke li halekê de ba birayê me yê Bişêr jî gelek misaeda wan dikir. Û wêzidiyên me gelek misaedê dikin hima ev birayê me Sêvoya û Xelîla hunermendên me ew jî ji aliyê xwe zarwêd Elîke Eyno ne ew jî ji aliyê xwe texsîr nakin ji belengaza re ji rezîla re ji yekî ke halê wî nexweş bê ew ji ba xwe ji malê xwe û ji taba xwe diçin misaeda van belengaza dikin yekî ke nesaxiyeke li bal bê yekî ke Yekî ka emeliyeke li bal bê biraderên ma Sêvo û Xelîl jî texsîr nakin û sixêrhatina qinaetê we dikin ser sera û ser çava. Gelek gelek spas kekê Deham û hezar rehma Xwedê li mîriyê te jî be gelek spas. Belê temaşevanê jî û dela dîsa li kêleka em xwîşik dela ew jî li vê dirê hazir e. Xwîşkên bêjin tu bi xêr hatî peyama te bo miletê Êzîdî seba xwe dim guhstina bavê şêx çi ye? Pêşî xêr hatine qiratê wekim ser çava hatin bi xêrê xwedê hatin. Kakê Sêfo li vê derê hadir bû. Her kes ki vê derê hadir bû ji xêr hatina wî kim ser xêrê a bava şêx. Ew ne ji kîsî mala xwe tinê ço ji kîsî me yê zidya hemiyê ço bavê me bû. Û xwedê cî bi te behişt kakê Beşîr jî cî behişt bi xwedê heqî li erdê nehêlêt. Ew êtîm û sêwî xwey kirên ji me re gelek bû. Ji kîsî me hemiya ço cî bihişt bêt. Ev xêr jî me îro ji her du kar re çêkiriye. Û li vê derê hadir bûna kiçik mezin eçkê xwe qebûl be. Belê em jî gelek gelek spasiya kin. Belê temaşevanê ji dewlet dene lal bi rastî kekê Îsmaîl û kekê Rada va jî xanima kekê Rada wan ev xêr hazir kiriye. Em bêjin Xwedê xêra wan qebûl bike û bigihîne ber destê miriyê wan û em ûn û kanala Laliş TV em ê bi hev re berdewam bin. Belê temaşevanê ji Ewdela dîsel kêleka min ciwankî ciwanê me Êzîdî li ser vê xêrê hazir e. Kek Ezîz em bêjin rehma Xwedê li miriyê hazir e û miriyê te peyama te bo miletê Êzîdî bo qedem gostina Babê Şêx û kek Beşîr Kûriye çi ye? Babê Şêx û birayê Beşîr Xwedê wan birehmîne xelefa wan wa me hemşka têk did Xwedê. Weke gotî Babê Şêx ev jî tişteke giran bû ser milê me Êzîdî hemşkî peyva wî Peyva dîma xêrê bû, a xêrxwazê bû. Ne bes nêvê zîyatinê de, ke nêv fileha, nêv birayê me bisilmana hemê ciha peyva wî dixwar, peyva gotbayê ev heq bû. Ev weka em bêjin tiştê ya muhîmtir ew bû wextê 2014 ev qîç û jin xwişk me ji çûn destê DAIŞ de ew jî biryarek da ka niho Weke gotî rêya vekirî be ji wan re heçê jê bê bibane lalişê pîroz bikin ev tiştekî gelekî muhîm bû. Ser vê rêkê gelek hatin û bi silametî çûne laliş û pîroz kirin û vegeran malê xwe bi serbilindî. Birayê Beşîr jî weke gotî babê êxtîma bû, birayê êxtîma bû. Nanekê ez bêjim nêzîngî 350 êxtîmî destê DAIŞ'ê Êzîdiya besê Şingaliya tenê no êxtîman piştî Beşîr. Yanî Beşîr gelek herîkariya wan dikir, gelek guhê xwe da wan, nedihêlan hewcê tiştekî ban, dî min wan re enek dikirin. Ema çi ji destê wî çêbû betê ji wan re kiriba tê. Belê em jî bêjin gelek gelek spas hezar rehma Xwedê li mîrê te bê. Peyama te bo Meclisa Ruhanî bo rakirina Babkî Şêx çi ye? Mixabinî ve bêjin Meclisa Ruhanî Weke gotî, em naxwazin ev jî weke mîraniyê xwe bifiridîne ser Êzidiyan yan minaqeşên nêva wan de çêbin. Em dixwazin yekî ev dewsa Babê Şêx bikin. Peyva wî peyva heq bê, peyva muhîm bê. Ev tiştekî gelekî muhîm e nêv me Êzidiya de ke nû bêjin mîr bê ew Babê Şêx bê ev tiştekî gelekî muhîm e. Bêjin em dixwazin Yekî li dewsa Babê Şêx bikan, yekî mistahil bê, cihê xwe bigirê, peyva wî bi esab bê, danûstandin hebê, zanibê çi bêjê. Ev tiştekî gelekî muhîm e ji ez diyar e. Belê em gelek gelek spasiya te kin hezar rehma Xwedê em birî te ke te jî îro li vira hez bû gelek gelek spas. Belê temaşevanê jew delal wek me gotî îro li welatê Elmanya li bajarê Bedzezufen ev xêr hatibû amadekirin bi rastî xêr bi hera bêtir jî kê kekê Îsmaîl û kekê Raed hazir kiribûn. Seba qedem guhestina Babê Şêx û Kekê Beşîr Koriya rehma Xwedê li her du kabê Kak Smaîl bêjin qeweta we xweş û Xwedê xêra we qebûl bikê peyama te bo malbata mala Babê Şêx û bo malbata Kak Beşîr Koriya çi ye? Ser çava bi xêr silamet em berî hemû tiştî em destxweşî li qenatê Laliş TV dikin û kekê Sêwo ser çava bi xêr silamet û rehma Xwedê li babê Şêx bê û kekê Bişîr jî bê rastî jî babê Şêx gelek bû ji bona me Êzîdiya û babê Şêx jî qedemguhastina babê Şêx rastî jî teadil ma Êzîdiya hemûa kir Xwedê û Tawisî me li bike cê babê Şêx êkî wek babê Şêx cê babê Şêx bigirê. Û kekê Bişî ji rehma Xwedê lî bê û cê wî behişt bê gele bû ji bona me Êzîdiya û bi taybetî ji bona Şingaliya, êxtîmê Şingaliya gelek harîkarî daya êxtîma û belengaza û cê wî jî behişt bê û rehma Xwedê li wî jî bê û li babê Şêx jî bê û serê malbata ewan jî sax û serê Êzîdiya hemûyê sax. Û ser çava bi xêr û silamat û Xwedê vê xêrê jî ber destê wan bigihîne. Em jî gelek gelek spasiya we kin û hezar rehma Xwedê li mirî be û Xwedê xêra we qebûl bike gelek gelek spas. Belê temaşevanê ji ew dela dîsa li kêleka min ciwan kî ciwanê min Êzîdiya kekê Ferhana ew jî ser vê xêrê hazir e. Kekê Ferhana bêjin tu bi xêra tî peyama te bo qedem guhestina bavê Şêx bo kek Beşîr Kûriya çi seba miletê Êzîdî. Pêşî ser serê me hatîn û ser çava kekê Sêvo û em jî destxweşiyê li we dikin û destxweşiyê li qenatê we jî dikin. Rastî gelek kêfa me hatî tê heke îro xortên me bi vî tiştî rabin û vî tiştî heta îro jî şiyar bin. Bi rastî jî Qedemguhastina Babê Şêx kêmayeke gelekî li Êzîdiya bû. Bi rastî me divê keyek kete cihê Babê Şêx de cihê wî bigirê. Weke wî xêrxwazê miletê xwe bê û dilsozê miletê xwe bê û dilsozê dinya Xwedê pê vê bû Babê Şêx. Babê Şêx ciwamêr bû. Qedrê wî nêv alemê de hebû û axiftina wî bi rastî jî gelekê serbilindayî bû ji her însanekî re. Rastî kêmayeke gelekî mezin bû û kekê Beşîr jî Xwedê bi rehmînî û cîwan bike behişt kêmayeke gelekê da van êtîmê tê tê Şingalê xaseten û her însanekî jî rastî kêmayeke mezin bû di dod wisa êd weke babê Şêx û kekê Beşîr ji vê dinyayê qedem guhastin û îşelem ji Xwedê dixwazin cihê wan behişt bê û Bi rastî gelek kêmayî bû li miletê Êzîdî. Em gelek gelek spasiya te kin, rehma Xwedê li mîrê te jî bê. Ga îro xortî wek ku hal û nav me hazir in vî welatî ser erf û edetê me ser kultura me em gelek gelek spasî kin kekê Ferhan. Gelek spas. Belê temaşevanê hêja û delal her wekit qewl û beydê me gotîne sedsalî li dinê bê te her Bi zîv û zeger malê dinê bê te her mêvanê qebrê bê. Em hêdî hêdî gihiştin dawiya bernama xwe. Spasî ke taybetî bo hevkarê me war vîdyo arasî delal û hemî xizmetkarê war vîdyo heya bernameka di xeleka de bimînît xêr û xweşiyê de silavê hunermend Xelîl derbas sêvo derbas bo hemî temaşevana û dem baş.